Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê bi serokatiya Serokê Hevpeymaniyê Ebdurehman Mistefa civînek li gel encûmenên hozên Sûriyê bi serokatiya Şêx Ramî Eldûş li dar xistin. Li gorî daxuyaniyeke fermî ji Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ku di wê civînê de behsa pêşhateyên dawî yên meydanî û siyasî li Sûriyê hate kirin. Her wiha topbarana berdewam ya rejîma Sûriyê li ser deverên çek jê ji nav birî. Herê li gorî daxuyaniyê ku di wê civînê de behsa binpêkirinên ku çekdarên PYD'ê pê radibin li Sûriyê derheqê sivîlan ji kuştin û girtin û eşkencê û gelek kiryarên din. Herê li gorî zanyariyan ku di wê civînê de behsa giringiya peydakirina ewlehî û aramiyê li rojhilatê Çemê Feratê hate kirin û tekezî li ser giringiya dagirtina valahiyê û jinavbirina terorê û rêgiriyê li berdewamiya kiryarên çekdarên PYD'ê li deverê hate kirin. Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê tekez kir ku bê hozên Sûriyê jinavbirina DAIŞ'ê tu caran nedihat dîtin û bal kişand ser giringiya rola hozan di qonaxa bê de ji bo parastina Sûriyê. Her du aliyan di dawiyê de tekezî li ser pabendiya xwe bi rûxandina rejîma Be'es kirin, her wiha rejidbûna xwe derbarê derxistina hemî mîlîs û çekdarên biyanî û terorîstî ji Sûriyê diyar kirin.